Jigelek welatên Avrupa û Rojhilata Navîn kesayet tevlî Kongreya Yeşil Sol Partî bûn. Her waha di serî de Konseya Avrupayê ji gelek welatan ji bo kongre peyam hatin şandin. Çend peyamên hatine şandin û hane. Serokê Meclisa Parlamenteran ya Konseya Avrupayê Tini Koch. Aray hevalên hêja, ez heyranê sekneve me. Wekî Serokê Meclisa Parlamenteran ya Konseya Avrupayê heta dawî li cem tekoşîna wê ya maftarim. Serokê Partiya Çepên Avrupayê ya Yekbûyî Andrei Unko. Ez silavên xwe yên germ ji bo kongre dişînim. Hêvî dikim ku kongreya we gelek serkeftî derbas bibe. Bi dil û can bûwera me. Hevberdevkê Koma Dostaniyê ya Kurdan ya Parlamentoya Avrupayê François Alphonse. Em pişkirî didin tekoşîna azadî û demokrasiyê ya gelê Kurd. Hêvî darim di demekî pir nêz de em ê dîsa di tekoşîna azadî û demokrasiyê de bêne gel hev. Ji bo we serkeftinê dixwazim. Ji tifaqa pêşverû ya Sîrîzayê Danayê Kolsîda. Dostên hêja li ser navê tifaqa pêşverû ya Sîrîzayê ez kongreya we silav dikim. Em ê tim li cem tekoşîna we ya dij zulm û binpêkirinên mafê mirovan cih bigirin. Ji bo we kongreyeke berhemdar û serkeftî hêvî dikim. Sekreterê giştî yê Partiya Sosyalîst ya Hollandayê Arnoud Hoekstra. Silav ji we re. Weke Partiya Sosyalîst ya Hollandayê em hêviyên xwe ên baş ji hemû beşdarên kongre re dişînin. Me dixwest do rojeke wisa li cem we bin. Lê derfet çêne bû. Lê belê fikrên me her roj bu arane. Cigra Serokê Meclisa Parlamenteran ya Konseya Avrupayê Laura Castel. Merhaba dostên hêja, ez kongreya we pîroz dikim, hêvî dikim ku civîna we serkeftî derbas bibe. Em ji Katalonyayê silavên xwe, piştevaniya xwe bi tekoşîna we re dişînin. Tekoşîna we, tekoşîna me ye. Seroka Tifaqa Azadiyê ya Avrupayê Lorena Lopez de Lekale. Em tekoşîna we ya li dijî zilmê silav dikin. Haya me ji êrişên li dijî we heye. Em va êrişan şermezar dikin. Ji bo tekoşîna we ya maftar, em ê tim li cem we bin bi hêviya azadiyê. Ji tifaqa pêşverû Makris Kapreros. Em silavên germ ji bo dostên xwe yên hêja dişînin. Em dizanin hûn ê di demekî nêzde bi serkevin. Ji we tevan re serkeftin dixwazim. Hevberdevka têkiliyên derve ya Partiya Tifaqên Çep ya Finlandiyayê Jussi Saramo. Li ser navê Tifaqa Çep ya Finlandiyayê hêvî dikim ku kongreya we serkeftî derbas bibe. Hemû cîhan tiştên ku diqewimin dişopînin. Em bu erane. Merhaba gelemeyin heja hum bi khair hatun.